Dem baş, silav û rêz hevalno. Hevalno weke ku hûn zanin bîst û heftê Sibatê ji Îmraliyê bangeke dîrokî hate dayîn. Ji bo aşîtiyê, ji bo civaka demokratîk, ji bo rawestandina şer, em jî vê banga dîrokî ji dil û can silav dikin û piştgiriya xwe didinê. Wekû navdarê me Kurd Yaşar Kemal jî gotiye, çiya, însan û bi ser de wextê mirin jî westiya bî, êdî helbesta herî xweş aşîtî ye. Em ê ji bo aşîtiyê, ji bo azadiyê tevbigerin. Min jî stranek çêkiribû ji bo aşîtiyê, min xwest ku vê stranê bi were bi helbestî parve bikim. Hêvîdar im ku hûn biajbînin. Rabin bigirin dîlanê, desmala bihêjînin. Dîlana aşîtiyê ye ev, govendê bişidînin. Kurdino, Tirkno, Erebno, Laz û Çerkes, Gurcîno, Ermenî û Suryanîno, ji hev re wek birabin, bihebînin min hevdî. Bihebînin min hevdî, da ku were aşîtî, da ku were azadî. Ev dîlana aşîtî ya mirovahiyê ye. Bira hilgire barê xwe bikev karwanê me ye. Bera negirîn dayîk, sêwî nemênin zarok. Evîndar tim dilşad bin, ev welat bibî bihuşt. Kurdno, Tirkno, Erebno, Laz û Çerkez, Gurcîno, Ermenî û Suryanîno, ji hev re wek birabin. Ji hev re wek birabin, bihebînin min hevdî. Da ku were aşîtî, da ku were azadî. Spas ji bo guhdariya we, dem baş hevalno.